Em ê bêne ser mesela hişkesaliyê. Temaşevanên nêja ev demeke dirêj e rojeva me ye, rojeva temamê dinyayê ye. Lê devera me bi taybetî Rojhilata Navîn ji xwe berê devereke ne zêde avî ye, baran kêm dibare, berf lê kêm dibare li gelek deverên wê û metirsiya hişkesaliyê li devera me zêdetir e. Çem zuha dibin, gol zuha dibin. Ew ê ku bi temamî zuha nabin, ava wan roj bi roj kêmtir dibe. Gelek bajar rû bi rûyî kêmaviyê bûne bi taybetî di mesela ava ku rojane ji bo pêwîstiyên jiyana rojane lazim e jî êdî bi zehmetî li hinek deveran bi dest dikeve. Lêkolîn li ser vê babetê têne kirin, rapor têne amadekirin ji bo ku hikûmet karibin tedbîrên pêwîst wergirin. Ev tedbîr wê çi bin? Kîjan dever zêdetir hişk bûne? Sedema vê yekê çi ye? Guherîna keş û hewayê bi tena serê xwe ye yan xemsariya me jî tê de rolê dileyîze? Ez ê li ser van babeta tevan rawestim. Mêvanekî min jî heye. Mêvanê min endamê Komîsyona Çandiniyê ya Parlamentoya Tirkiyê û Parlamenterê dem Partiyê Birêz Sînan Çîftyurek e. Birêz Çîftyurek ez dixwazim destpêkê zanibim ka hûn li kîjan deveran geriyan û hişkesalî niha çiqasî metirsîdar e gelo? Gelek spas dikim ji bo vê bernama we, we derfet da me, zor spas. Ew meseleke girîng e ya Anadolu Kurdistanê mesela herî yekem e ya cîhanê ye. Em di komîsyona em bêjin ya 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 zîraatê ya qeşa zîraatê em hûn dizanin 66 bajar tesîra wê lê bû lê 36 bajar jî girîng bûn. Em nîzî 25 bajar ez tevê bûm, êdin ez ê tevê nebûm. Belê. Me çi dît? Me vaya dît. Yek. Gel sazî, saziyê weke bên aborî, ê bazirganî hemû gişkê dibêjin ki mesela girîng ev e ku êdî avhawa gor berê 5 sala 10 sala nine. Belê. Berê em bên di navbera 30 salî de carê me weke bên qeşeka mezin ya felaketeke mezin me didî îsal me di navbera sê meha de 16 cara me dît. Yek ew. Du xwe bû ki weke bin deşta Konyayê nîzika 30-40 salî de ew ê dervayê ziraatê bimîne. Yani ê zuha bûwa, iş bûwa bê av bimîne. Belê. Dervayê ziraatê bimîne. Xwe dikiye ki navbera em bên 45 salî de û duên ya wek Çukurova, Mersin, Adana, Antalya heya em bên Mêrdîn bûwe çol. Xwe ki wek zanyar dibêjin ki mirovê însanê zanyar dibêjin ki demaka nêzik de mesela hala girîng ev e ki em bêjin gol û wek em bên ava şîrin li Anadolu Kurdistanê seranserê wê ew ê kêm bûwe. Em bên Mêrdînê êdî av ketiye asta 850 metroyî, berê 150 metro de derdiket. Şelaleyê Qiziltepê hate miçiqî, zuha bû. Belê. Em bêjin li Diyarbekir navçeyê wê nîzikî min were wêne şandin zaten. Belê. Nexşerê şandin nîzikî bên gelek gol û wek em bên çem zuha bûn. Em kanin bêjin gola Wanê ki gelek gelek girîng e li sînorê Erdîşê de 404 kîlometro nîv vekşiya. Belê. Yani kuraya gola Wanê 40 metrî dakete jêr. Birêz Çîftyurek. Em ne hewce zêde dirêj. Belê, gelekî bi rastî yanî senaryoyeke felaketê ye, karesatê ye lê ev rapora we kengî amade dibe û hûn ê pêşkêşî parlamentoyê bikin û tedbîr divê çi bin hûn ê di raporê de behs bikin? Me li Burdurê ew pêşniyara me bû herî zêde. Me got êrê va guhartina avhewayê nine. Êdî qeyrana avhewayê ye. Qeyrana gerek em nav lê bikin. Ji bo vê komîsyonê biryara stan li Burdurê li ser vê wek em bêjin çalışteyek pêk anî du roja. Ew çalışteyek gihîşte gelek encama û rapor jî hat amadekirin. Tespît kirin ki êdî li Tirkiyeyê. Qeyrana avhawayê heye ya îklimê heye. Belê. Ger li gor vê stratejî bê çêkirin, li gor vê siyaset polîtîka bê avakirin, ew ropara rapora radesta hikûmet kirin, lê hikûmet wê raporê dide ber çava, nade ber çava, em ê demek nêzîk de em ê bihûnin. Meclis vebû, dema ku komîsyona meclisê xebitî vê çaxa em ê bigihîjin ki hikûmet jî vê Qebûl dike yanî êdî qeyrana em bên avhawayê îklimê heye. Belê, Birêz Çîftyurek berê jî li Bakurê Kurdistanê deşta Herranê, li deşta Mêrdînê, li derdora Amedê qeyrana avê heye bi rastî. Gelek cotkaran dev ji çandiniyê berdaye. Di salên pêş de wê çawa be ev yek? Eger bi vî şeklê berdewam bike, hûn dizanin gelek pîsporê me, însanê me pîspor dizane ki medeniyeta Axat weke bên Sumer ya herî zêde Babîl sedema erd û zeviyê ki demekê pêş de bi şorbûn bûn yanî xwe girtin. Ji bo ev medeniyeta ne hilweşiyan. Rihayê jî îsa wisa ye êdî li Rihayê jî li mintiqa Gapê jî wek mîna Konyayê divên obrix yanî wek çal çêdibin û guh destê dest û guh de ki dema kan nêzîk li Mêrdînê li herêma Diyarbekirê jî êdî obrix çêbin wek yanî çal çêbin. Ew tehlûka Ka gelek gelek girîng e. Ava şîrîn îsa li gelek bajaran neman. Hûn dizanin li hêla Anadoliyê Îzmîr, Bursa, Anqere, gelek Uşak gelek bajara bi hefteyan av ava bajêr ava yanê vexwerandinê vexwerinê ew qut kirin birîn. Eger bi vî şeklî berdewam bike Taluka mezin, min di meclîsê de anî zaman, hûn dibên teror, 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 taluka mezin ev e ki 90 milyon însanê me yê Anadolu Kurdistanê demak nize de radesa talukake mezin dibe ev ê here ku derê. Di vir de gerek çaresere bê dayîn. Di xasa hikûmet de dewletê de berî vê 60 salî plansaziyeke daxwaz dikin ki eger taluke li mintiqa em bên herêma Egeyê, herêma Marmarayê ya Anadolê navîn de çê Bû em ava Dîcle û Firatê bigihîjin wê derê. Lê ê bigihîjin ku derê? Ê bigihîjin Egeyê, ê bigihîjin em bêjin Marmarê ya Îç Anadoluyê, Anadolê Navîn. Ew yek. Di dî wî ew tehlûkeke mezin e. Yanê ne mehf e ne hiqûq e. Hûn ava em bên Dîcle û Firatê ki Kurdistan, Iraq û Îranê girêdayiya wê ye hûn bigihîjin mintiqa Anadoluyê ew dibe sedema şerekî mezin Dibe sedema qeyranake mezin ne rast e jî. Ne rast e ne jî têr dike. Ji bo wê gerek dewlet vegere ser stratejiya herî mezin, tedbîra herî mezin bêje ki îro talûke ji bo Anadolu, Kurdistan, ji bo Tirkiye herî mezin qeyrana wekembiyên îklimê ye. Gor wê ez ê stratejiya xwe çi diyar bikim. Gelekî spas birêz Sînan Çîftyurek, parlamenterê dem Partî û endamê Komîsyona Çandinî ya Parlamentoya Tirkiyê. Tu mêvanê me bû zor zor spas.